Êdî kirîna pêwîstiyan li derveyî Tirkiyeyê ye. Bêguman em rojane li vir behsa buhabûna li Tirkiyeyê dikin. Ji ta bigire heta bi derziyê. Her tişt hinek caran rojane li gorî nirxê diravê biyanî bihatir dibe. Berê hûn zanin ji welatên Ewropî balefirên seferên Shoppingê ango kirîn û firotinê dibirine Tirkiyê. Xelk dawiya heftiyê diçû du rojan li Tirkiyê diman, temamê pêwîstiyên xwe dikirîn û vedigeriyan. Cil û berg, pêlav, makyaj, parfum hema her tişt gelekî ji Ewropa erzantir bû. Ji vir jî gelek kes ji bo kirîna pêwîstiyan diçûne Tirkiyê. Niha berovajî bûye. Çima berovajî bûye? Ji ber ku ji ber buhabûna ku li Tirkiye çêbûye êdî hem welatiyên Tirkiye pêwîstiyên xwe ji welatên Ewropî dikirin. Em çawa zanin ku wiha ye? Ji liv û tevgera kartên bankî, kartên krediyan yê bankayê hem welatiyên Tirkiye dema diçin geşt û seferekê temamê pêwîstiyên xwe ji kozmetîkê bigire heta bi cilûberg û cîhazên elektronîk ji welatên Ewropî dikirin li gel xwe dibine welatê xwe. Hinek jî platformên kirîn û firotinê yên online bi kar tînin. Li gorî amarên navenda kartên navbankî ango pêwendiyên di nava bankayên Tirkiye û welatên din de amarên wan in, amar yê meha Gulanê ne. Em ê binêrin hemwelatiyên Tirkiyê di bikaranîna kertan de li derveyî welatê xwe rekoreke çawa tomar kirine ji ber ku bi rastî rekorek tomar bûye li gorî rewşa Tirkiyê. Em ê li vir niha amaran bi hev re bibînin. Amar yên salekê nîşan didin. Ji ber wê yekê em dibînin ku 47% zêde bûye bikaranîna kartên bankî li welatên derveyî Tirkiyê. 43.6 milyar lîre ango TL bi awayekî online ji aliyê hemwelatiyê Tirkiyê ve hatiye xerckirin ji bo kirîna kelûpelan li derveyî Tirkiyê. Bi giştî eger em berê xwe bidinê bûye 93.1 milyar TL lîreyê Tirk ku ev bazar mezin bûye, berfereh bûye, 67% li gorî sala berî wê zêde bûye xerckirina pereyan li derveyî Tirkiyê ji ber ku erzantir e, mesele erzanî ye. Herî zêde hemwelatiyên Tirkiyê çi kirîne, ev pere çawa xerc kirine? Sedî ango jî 1.6 milyarê vî pereyî dane tîketan, bilêtan ji bo ji deverekê biçine deverekê yan ji Tirkiyê biçine welatekî Ewropî ew pere dane bilêtan. 2.7 milyar TL dane otêlan û cihê mayînê. Êdî aparthotêl in, motêl in, pansiyon in, cihê ku mirov bikaribe şeva xwe lê derbas bike dane wan. 9 milyarê wî pereyî dane ofîsên geştê. Ew ê ku karê mirovê geştê rêk dixin, ji te re cî dibînin, ji te re geştên li nava bajaran rêk dixin yan geştên welatên Ewropî bi giştî ji te re rêk dixin, 9 milyar çûne ji wa re û di xizmetê de jî 17.2 milyar hatiye xerckirin ji bo wergirtina xizmetê ji aliyê hemwelatiyê Tirkiyê ve li derveyî Tirkiyê. Di gulana sala 2025an de 41 milyar bû xerciyên kartên bankî ango ew pereyê ku hemwelatiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li derveyî Tirkiyê xerc kirine bi riya kartên bankî yan jî li ser wan malperên ku online mirov dikare tişta bikire. Di gulana 2026an de ango îsal guhertineke çawa bi ser de hatiye, bi giştî bûye 48.4 milyar TL ango zêde bûye bi rastî 18% zêde bûye kirîn û firotina li derve çi bi online be çi jî bi çûna wan welatan be û 11.5 milyon caran kartên bankî yên krediyan hatine bikaranîn. 11.5 milyon car liv û tevgera kartên krediyan yê hemwelatiyên Tirkiyê hatiye tomarkirin ji aliyê wê saziyê ve. Kirîna online li Tirkiyê ango. Kesên biyaniyên ku diçine Tirkiyê çiqa pere li wir xerc kirine, dema mirov dide ber ewa ku hemwelatiyê Tirkiyê xerc kirine, rêjeyeke kêm e, 19.5 milyar TL wan hemwelatiyên welatên biyanî li Tirkiyê xerc kirine, liv û tevgera bankî vê yekê nîşan dide, kartên xwe bi kar anîne, 23% ye rêjeya wê ku ev jî li gorî wê rêjeya ku me nîşan da ya liv û tevgera hemwelatiyên Tirkiyê gelekî kêm derdikeve. Bazara Tirkiyê niha ketiye taya vê yekê çawa karibin vê sermaye û pereyê ku diçe derve vegerînin Tirkiyê. Lê bi rastî otêla ku berê li Tirkiyê 100 dolar bû niha bûye 300 400 dolar. Cil û berg qatekî ku berê bi 100 dolarî dihate kirîn niha bi 200 300 dolarî tu ancax dikarî bikirî. Ji ber vê yekê jî neçar dimînin hemwelatiyên Tirkiyê ew ê ku dikarin bêguman her kes nikare ew ê ku dikarin biçin derve diçin pêwîstiyên xwe li derve dikirin.